Yanî bi rastî dijmin bira li bira kar tîne. Yanî bira li bira dielimîne. Em vî tiştî şermezar dikin û em naxwazin bira û bira hicûmî hev bikin. Yanî bi rastî ve di heqê me de gelekî nebaş e û gelekî nebaş e û bi destê Erdoganê ev fikrê Erdoganê Başûr gelekî xwe pê xwe pê girê dide. Em jî vî tiştî em naxwazin. Em naxwazin bira bira bikujî bi rastî. Yanî em wek Kurd in. Em bira ne, em her di moziyekê de ne. Em vî tiştî, em kêmaniyê di heqê wan dibînin û em nebaşiyê jî dibînin. Em dixwazin li ser xwe ev vanê roj gi zarokê me ne. Yanî zarokê her ê kurdan e. Gerek li pêşiya bira nesekinin û sîlahê sîlahê li hevdu nekişînin. Û viyê çekê yanî çekê pêşmerge li xwe kiriye. Em nizanin ne tirk e, ne yahûdî, ne kurd e, ne yê ne tişt em nizanin, em wî nas nakin. Yanî çek li xwe kirî em bi xwe em ê Em ê dîfaa xwe bikin. Ma em ê bêdeng bimînin, bê me bikujin û em jî lê binerin. Helbet em ê dîfaa xwe bikin û em ê heqê xwe jê bisînin. Bes ez hêviya me heye ê li me gudarî dike bira nexin wecihê bira û vegerin û bifikirin hûn zarokê vî vî bajarî ne, hûn zarokê vê axê ne. Hêviya min ji we ev e. Êveya wela qey fesad wa dikin ji me bira bira berra ber hevdû didin. Hevdû dikujin, lazim em kurmanc giş yek bin, em kurmanc giş bira bin, em kurmanc em giş têkevin mûziyekê di dîfaa xwe bikin, ma çi ez çi tu çi ê de em giş kurmanc em hevalê hev in, em birê hev in, em xweyê hev in, lazim ev tiştaya li cime kurmanca çênebe. Êg wilo bibe xerabey em nabin tiştek. Ha xerabey wê xera bibe. Ez li te xim tu li min xwe ê de li min xwe ê de em kurmanc nabîn yek min berra yekî didin em Ah, em ê em namînin kurmanc. Em kurmanc ku wilo bim nabin tiştek jî. Lazim em bi hev re bin, piyê me bi hev re bi, em di em herin ku peyva me yek bi ji bona ku şixulê me bimeşê. Erê wey, ne wilo ye. Eh. Daxwaza me hema em dixwazin dinya xweş bibe û em hevalê hev bin û em bi hev re bin û em herin ku piyê me bi hev re bi û sîlaha me yek bi û. Naxwazin vî tiştî ên û bira wecê bira bisekine. Em agahiya xwe digihînin Mesûd Berzanî. Em dibên vî tiştî lazim ji te tê xwestin. Vî tiştî qebûl neke ser Kurda. Û tu jî Kurd e. Kurd lazim em giş destek bin. Û em naxwazin ev tişt di orta me çêbibe. Ma tu got ev tiştî çê dike, ma tu girêdayî Tirka yê. Em şermezar dikin aliyê me nî Tirka û em nenet dikin li Erdogan û dîsa Mesûd Berzanî em wî pê çêk dikin û çima tu destê xwe dixi destê wan de em naxwazin destê te têkev destê wan de. Em vî tiştî ji te dixwazin razin tu rab aliyê me nî Kurda de û tu Kurdê wek Kurdê me nî van dera û lazim her du alî Kurd Hûn destek bin. Em naxwazin hûn tebaa Tirka bikin û hûn hevalê Tirka bin. Em vê tiştî ser xwe qebûl nakin. Û ne em dixwazin aliyê me nî Kurdistana me jî aliyê Başûr jî Kurdistana me nî wê de jî de qebûl bikin ser Kurda vî tiştî. Ê me nî Kurmancê me nî ê Rojavan vanê me nî wê dera. Em naxwazin û Mesûd Berzanî em dixwazin vî tiştî virabe. Em naxwazin vî karî bi serî bike û bihêle Kurd bera Kurd in. Na bera destek bin. Bera biratî be, bera ku bera tiştekî yanî neşaştî di ortawan de çê nebe. Yekîtî û Kurd bi ser nakevin bes em dixwazin Kurd giş bibin destek ji bo ku em tim û tim destek bûn em bi ser kevin. Ew hey em Kurd in em xurt in wek dibêjin bes çi em dixwazin giş destek bin. Yan gava em ne destek bin teferuq çê dibe her kê bi alîkê didere. Yan ew dibe wek pezekî bê şivan em naxwazin lo be em dixwazin ku şivanekî me hebe pezê me giş li pêşiya wî şivanî li pêşiya wî bimeşin yanî ne wilo em ser xwe vî tiştî gişî qebûl nakin.